Astengî li ser her du rêyan ê ke vê rast bên Ewared û ê Eşrefiyê em bên Suryan ev astengîkî pir ecêb heye. Em bên kontrol berê muşterek hevbeş bû niha piştî kontrolê hevbeş du kontrol din hatine çêkirin yek dêrî emnî de hemû xusûsiyetê civakê em bên destwerdanê dikin. Ê duduyan em bên grûpin gerok hene ev grûpin gerok zate hîn zehmettirîn ji wayê ewlehiyê ew haciz ji wê xirabtir lêdan heye, girtin heye, em bên îhane heye, destwerdan ser radê însana hene, em bên însana biçûk dikin welhasil însan jî tên girtin. Yanê di di ew şersekirinên de heyanî niha pêvajo krîz em ê qeyranekî hanakî di Şêxmeqsûd û Eşrefiyê û Helebê de dimeşê. Gel jî li vir yanê baş nas dike, baş fehm dike. Em bên a meselen îro, îro saet berî şîvan hema zanê saet hudûdê çaran de bû Açıq açıq pêşî kemîreyan em ên însana digirin û dibin yanê nezanê hew jî ya çi ye ya sûretik e yan tiştekî besît e hema hicet hazir e em ê bahane hazir e. Ev jî rewşekî rastî zanê metirsîdar e yanê. Yanê ev rewşa gerana dewam bike gelo Ev pêvajo ê hevdîtin û qebîlkirin û şersekinandinê diyalogê çêbîne ê carekî din binpê bibe. Yanî ev jî rastî zane ev zehmetiya li hember me heyanî niha bi lez û bez û bi giranî jî em bên ev astengî li hember me du qat û sê qat bûye.